Ebîr Hesen im ji gundê Kervetilî me. Ji xwe em jî em kêfxweş in îro hûn hatine gundê me ji bo hûn rewşa me nas bikin, rewşa yanî gund nas bikin. Em zanin yanî îro beledî îmkanê wê zerfetê wê mehdûd in. Em jî alîkar in, em jî vî zerfê wan zanin, em jî van îmkanê wan î mehdûd zanin. Lê ew jî mer nabin alîkar bi komîna re, bi ehlîya re nabin alîkar. Yanî veya em bêjin wek beledî wek Neclak Xedemî yanî gerek bi karê xwe re bi ew îmkanê destê xwe de bibe bersiv ji milet re. Gorî merhelê, gorî demê, ji ber îro merhele û dem jî hesas e. Gerek em van tiştana tetqiye bikin û ji bona ku wek gel jî me re alîkar bê li kêleka me bisekine. Zirfetê mile vê gemara ku îro tu dibînî. Yanî ke nexweşî jê çêdibe, em bêjin ji kelmêşa, ji mêşa, zirfetê em nikarin ro nîro nîroyî dinya havîn em nikarin deriyê xwe vekin ji ber mêşa. Çima ji ber zibale û mal di nav hev de çêbûne. Giyayî hundirê mala yanî. Ji bo vê yekê em hêvîn in belediya me jî mer bibe alîkar. Tê paqij dike. Dema em daw dikin tê. Em mafê wan nikarin bixwin. Tên lê bes karê xwe nîvco dihêlin. Temam nakin. Yanî em hêvîn in wexta beledî îro hat karê xwe kir karê xwe temam bike. Me kebakê ji mer çêke. Pêşinyarê me me kebakê ji mer çêkin dûrî gund bê. Ji bo gundî bavêjênê mehê carekê, sibûê carekê gorî zirfetê wan bên bavêjin. Ne wê jî bihêlin bi sala ku genî bibe, hin bi jê derkeve. Naa. Em bêjin axa sor bînin vala kin wek komîn me pêşinyar kir em dara lê biçinin. Him wê rewşa gund jî xweş bibe, him wê bîna milet jî fire bibe, him jî wek beledî em wek komîn em ê bi wan re alîkar bin. Ema vê îmkanê jî çênakin. Vê zirfetê jî çênakin. Tu dibînî ha rewşa me tu dibînî. Milet jî bêçare maye. Yanî wê bavên kû derê. Nabe tu zibala xwe di gund bihêlî, nabe tu di mala xwe dibihêlî. Yanî bêçare maye. Dema ku em ji belediyê dibêjin beledî dibê bela gundî alîkar bi. Bi xwe re kam ê çilo alîkar bin. Tê zibalê di hewşa xwe dibihêl bihêl tê çilo alîkar bi. Heger kîs wan bi dikar bişewitîn. Wekî din gemara din tê bi ku dibavêjin. Yanî em hêvîn in beledî jî mer bi alîkar bi em jî pêr alîkar bin. Û van bên vê de kişî paqij kin, axê lê berdin, em jî îmkanê dara çêkin ji ber projê serokatî dibêje meşrûê bîa pêş bixînin. Ev e, dema ku em jî alîkar bin, em dijminê xwe jî vala derdixin, di vî milî de dema ku em jî alîkar bin, em meşrûê bîa pêş bixînin. Dema ku em jî wan re alîkar bin, ew jî em ê hevdû temam bikin. Ê di vir de em nikarin wan temam bikin û ew jî me temam nakin. Ez welatekî ji gundeke vetirî min. Em ji bo vê gemarê em dibêjin nabêjin. Yani çikê dibêje dibê erê temam û dîsa gemarok berê vedigere. Tu çi dibêje xwediyê dewar a. Em ji wan dibêjin wextê alîkar bi heval em wek dibêje bi cîrana re. Yani tadel me tê. Zarokên me tê li gişî tê. Xwedê varî min dikare rakim ji ber kirmêşa û gemarê. Rebana her roj du roj dibêjin nabêjin Xwedê awa ê biçûçik ev çend car min textxweş ji ber gemara wan. Wextê misan gundî alîkar bin wê baş be. Ne werin ji kerbetilî min ya bo malê me di ber rê de nin em hêvî dikin vê zibalê paqij kê wele ji ber mêşa ji ber kirmêşa em ne ti halî de nin. Zarokê me ji hindir derdikevin navê zibalê de nin. Em dixwazin dora me paqij bibî. Axa sor ji me lê vala kir, hemkî dora me xweş bibî, paqij bibî. Em di vir dimirin, wela ev zibala hanê ra lê nabî yanî. Em dixwazin dora me paqij bibî, em jî di xweşiyê kevin. Traktora wan ê belediyê bê. Wê dora gund biftile tê dibire û berê xwe dide Dirbêsiyê û derê. Tiştî hin nîne. Gundî jî wê erebekê xwe çav bikin bînin ber ra virdin û wê herin. Heya ji hara wî alî tên. Te nas kir? Ev jî wilo. Tirkis wê lê hatî giş gurm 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 ber ra hundirê çem dayî. Wextê feyedan tê îca av li me vedigere. Te nas kir? Av zibilê yanî kerbetilî wilo ye. Ez kerbetilî me. Ne ez ne ji derê dim wey mala min vayî. Mana tab'ê belediyê ye. Hîn paqij nakin wî. Li vir dibi bênder çê dikin vale dikin vale dikin û tirkis werî hat giş berra hundirê çem da bergiya avê. Ava xuyayê. Te nas kir? Ew zêde bî ha wî tiştin neyê. Beledî paqij nake. Navê min Zêdan Nuh e, rêveberê beşê BI ye. Yanî bi rastî ji bona çopa gundê Kerbetilî ne cara yekemîn e ew çop gişt tê re helandin wek hûn dizanin jî ji xwe gundê me yanî gundê derdora bajarê Dirbêsiyê serwa heywanî tê dipirre sê ribê wê giş ziblê ê heywana ye. Yanî bi rastî bi dehê cara me rehilandiye, me wek dibê aliyatê giran jî anîne, me bes ti alîkarî ji milê gundiya jî bi şaredariyê re tune ye. Yanî bi rastî îro ro meselen em bêjin wek ziblê heywana karin îstîfada kê meselen wek semad udwî bi kar bînin. Yanî niha ew çem di wê derê de ye, yanî çend caran me paqij kiriye derdora wî çemî û me rehilandiye. Berî demekê me car diçû kir kom bi rastî ew çop. Ji xwe niha ew çop me li wê derê kirî kom. Ji xwe aliya em bêjin qelabê mezin jêr lazim e ji bona terhîla wê. Ji xwe hinekî qelaba me yî mezin etil tê di çêbûyî qit'enî wê wek dibê li vir peyda nebûne me wesandiye Minbicê. Ji xwe niha em li hêvî ni van roja gerek bigê vê derê. Piştî ge ew aliyê çêdibe bi wê aliyê ew çop tê rehilandin. Ji xwe. Projakî me heye me got em ê tensîqê taban bi komînê re em ê komînê jî bibînin bi rastî ji bo merselê ziblê heywana wek şaredarî bi rastî nikare tenê rahjê meselen ew aliya gi derê hindirê em bêjin gundê Kerbetilî çopa a rojane ew ê rahjê ye. Wek cûrakê meselen erdekî vala cîkî vala bivînin em ê wek cûrakê çêkin ew çop gundî giş meselen wê çopa xwe têxin wê derê de xasen a em bêjin ziblê pes tenê hesriyen wê çaxê him îstîfade wek şaredarî jî û wek milet jî kare îstîfadê jê bike di milê meselen wek semed udwî dikare bi kar bîne ji xwe ev îca tensîq ew ê di riya komînê re bi ji bona ku em ji vê mişkila a zibil û ev pirsgirêkê ku li gundê Kerbetilî çê dibe. Ama derdora çem yanî bi rastî ji xwe projakî me heye wek mekteba bîa piştî gewz bê rehilandin ew ê axa sor wan em ê gişî wê derê wek dibê axê lê bireşînin. Newek dar hene û jêr dibên tiflê ji xwe heywan jî naxwin. Ew new'ê darê tiflê em ê li wê dera derdora wî çemê Kerbetilî dikar bê ji derdora gund teqrîben ew ê bê danî. Dema wê ji nav heya heyvekê wê ev wek dibêje ev kar wê bi dawî bibe. Ji xwe niha anaka me li ser kar kirî û teqrîben wek bernamij jî me hemû tişt hazir kirî.